Di nav hunerê de jî hunerên balkêş tên dîtin. Rêveberiya Navenda Hîlala Zêrîn ya bajarê Kobanê bi tevî du keçikên xwe di nav Navenda Hîlala Zêrîn de di warê hunerê de cih digirin. Temaşevanên hêja Fatme Xelîl Rêveberiya Navenda Hîlala Zêrîn ya bajarê Kobanê berê xwe da bendava Tişrînê ew û keçikên xwe. Piştî ku birîndar bû dîsa bi îsrareke mezin hazretiyên 8ê Adarê dike. Destpêkê silav ji te re, tu çawa birîndar î û hîro hazretiyê 8ê Adarê dikî? Dem baş ser çavan. Nizam demê min vê tu birîndar î ez wê birîndarê di xwe de nabînim ber em in hindir şerekî dane ji ber ku tu nir şer de bî dike berxwedaniyê bikî ji xwe azar li pîşiya me ye rojên hane tewre girîng meha hane ji kurda re pîroz 8ê adar e û Newroz e li pîşiya me ye erkê me ye ku em vê roje de mal de rûnenin yanî ez wek jineke Ji Rêveberiya Hîlala Zêrîn ez nikam di mal de rûnim. Ji ber şervanên YPJ çawa di berxwedanê bi çeka xwe dikin, em jî wek jin wê alî hunerî de cî xwe bigirin û em nabêjin em birîndar in. Ji ber şervanên ber tang û topên dewleta Tirk şer dikin, em divê em li ber wan netiştekin. Heya em parçê laşê xwe bidin jî em ê ber xwe bidin. Slogana me berxwedan û jiyan e. Em keçek min keça xwe bi xwe re bire bendavê. Heya çar roja bi min re ma, yanî morala keça min ji a min bîtir bû, ji xwe min di hêza keça xwe de xwedî. Lê ema îro zarokên min di dil ve dere jî yek kajoyê lê dixe û yek stranê dibêje. Wê demê merî zanê rastî şoreşek tê avakirine û şoreşa jinê bi taybet jî di dinyayê de hat destvekirin, Bakur Rojhilatê Sûrî ku çawa DAIŞ di Kobanê de şikenan bi keziyên jinên hane berxwedêr wê jin kanibe alî hunerê de jî dengê xwe bide diya. Dinyayê ku em kanibin kes wê roja me tarî neke. Belê gelek spas ji bo te. Temaşevanên hêja, dayika berxwedêr, dayika têkoşer ew e. Ne tenê hunerê ji bo xwe afirandiye, zarokê xwe jî xistiye nava hunerê. Ji ber ku li warekî huner û li warekî jî berxwedanî. Dayika berxwedêr her tim ji bo zarokên xwe bixe warê hunerê, ew ê her tim bibe pêşengê zarokên xwe.